أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و پسن هر جوی الله رب گو رب عالم یا. صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سيد و سرور و ريزان و سروك من محمد بي عليه الصلاة والسلام و لسر مالبات وی هیجا و هوال و هوگرین وی گودریا خدا دا جهاد و خبات کرنا و لسر چقا گل پیریج و شوپاوان بمشن حتی روژا قیامته. 21 مها نیسان ji sala 2019 roja yekşemê piştî nimêja eşrayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin ji vê kitaba tewhîdê bingehên baweriya İslamê. Tewhîd bi manayê yekîtiya Allah. Yani em bêjin Allah yek e, di hebûna xwe de, di uluhiyeta xwe de, di rububiyeta xwe de, di nav û sifatê xwe de yekîtiya Allah. Em bawer bikin, îlan bikin em bêjin. Îlan ruknê duduya di behsa baweriya bi melaiketa da me dersek jê xwendibû, dersa duduwa berdewam e behsa melaiketan. Şertek ji şertê îmanê, bingehek ji bingehên îmanê ev e divê ku baweriya me bi melaiketên Xuda hebe. Ev berê qemera te ne li hewayê? Na Seyda, acı qula xwe yet. Ha. Belê Seyda. Vêga. Em li hewayê Seyda li Baniye biçekî. Şema dünya wî li erdê jî halo. Belê. Niha ta. Kaydî melaiket baweriya bi melaiketa heya lê belê bi çi hawayî divê ku em baweriya xwe bi hebûna melaiketa bênin. Bê Xuda behsa melaiketa bi çi hawayî kiriye divê ku em bi wî hawayî bi wî şekilî em bawer bikin. Em di mîjiyê xwe de li cem xwe em melaiketa bi şeklekî dî em bawer bikin wesf û nîşan ne dinê em ji melaiketa re bêjin ku ne wesf û nîşanê ku Xwedê û Pêxember gotin bê ew ew bawerî nayê qebûl kirin. Yek jî dibê melaiket nêzîkî Xwedê Teala ne. Dibê ku em wê zanin melaiket a nêzîkî Xwedê ne. Yani maqam û rutba wan nêzîkî Xwedê yani wî şikil. Ev yek bi rûmet in. Yani bi qedr û qîmet û bi şeref in. Ne mêr û ne jin in. Melaiket ne zilam in ne pîrek in. Yani nêrîtî û mêyîtî bi melaiketa re nîne. Vêga di dünyayê de di kaînatê de her tiştê ku heye nêr û mêyê wê heye. Yani di nav tiştê bi rih de jî û tiştê bêrih jî. Mesela ji însana tiştê bi rih însan ê nêr û ê mê heye. Di nav heywana de ê nêr heye ê mê heye. Her texlîtê heywana nêrê wa heye mêyê wa heye. Tiştê bêrih jî dar jî. Dara nêr heye dara mê heye. Geya, geyayê nêr heye ê mê heye. Kulîlka nêr heye a mê heye. Fêkî, fêkiyê nêr hene ê mê hene. Ji xeynî geyaya madenê erdê, atom, molekul bê çi ne werhasil nêrê wa heye û mêyê wa heye. Nêrîtî û mêyîtî di nava hemû tiştî de heye. Yani gava ne wilo bê ji xwe kaînat ger û dewra wê sîstema wê wê bisekine. Erê. Mesela cereyan, ceryan. Tedît Belê artı eksi qutba heye. Nêra wê heye û mêya wê heye. Ne ax heye û av. Ne wilo. Di navî de hemû tiştî de wilo ye îde em pê nizanin. Ha îde alimê fizîkê Alimê biyolojiyê ê fizîkê ji vî tiştî ayeta Quranê dibêje dibê de her tiştî de me nêrîtî û mêyîtî me çêkiriye. Ew ayet niha nayê bîra min. Di kîjan sûretî de ye? Ayeta çenda ye kîjan sûretê nayê bîra min. Lê di her tiştî de nêrîtî û mêyîtî heye. Haydî melaiket ne nêr û ne mêr a. Însanê ku bawer bike bê melaiket heger nêr bin yan bê haker melaiket mêr a, ew însan kafir a. Xwedê gotiye ne nêr in ne mêr a û dibêne a wele mêr a. Mesela wekana qismek kafira, muşrika digo melayket digo keçê Xwedê ne, digo melayket mê ne. Niha jî wilo ye. Dêra xwe bidinê di va filîma de, ev filîmê ku ne misliman çêdikin. Mela hineka wilo dikine şeklê melaykete de her tim rola melayketa dine kê? Dine keçika. Yanî melayketa di şeklê pîreka de dine nîşandan. Filîm ne hene wilo ro ji xwe filîmê va qenalê ku hene hene halê hazir va qenalê ku em misliman wa guhdarî dikin. Di malê me mislimanê de hemû pêşeş heft qenal hene ê meşhûr ew navê wan naxwazim bêjim. A di rêza ewil de ne. Filan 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 pêşeş qenal in. Ji xwe ji va qenala pê va milet li tu qenalê dî namêzin. Ez ya naxwazim navê wan qenala bêjim. Hengî neyarê îslamê ne. Qenal ne fehş in, pîs in. Ez naxwazim gon. Yanî ev her pênc qenal û şeş pêşeş qenalê ku her kes li wan dimêzin û dîzî filîmê wan e meşhûr in. Her kesekî dîzî filîmekî xwe girtiye ji wan e. Evane hemû qenalê kafiran e, neyarê îslamê ne û filîm û dîzî û programê wan jî hemû yê xeyrê îslamî ne. Melayketa çêkin di şeklê pîreka de û ji xwe ji xwe melayket ne pîrek in û wekî dî wê pîreka tazî û çîplaq dikine melayket rola melayketa dinê de. Ya Xwedê pêxember Xwedê pêxember ji ji a ji tazîtiyê aciz in heram e di dînê îslamê de evane diçin pîreka tazî dikine melayket. Û û mana ku tazîbûn tê de hebe dera ku tazîbûn tê de hebe melayket naçine wê dinê. Îdî çilo çêdibe? Çima wilo dikin ê ji bo ku ê ku va qenala va filîma çêdikin ne misliman in kafir in. Erê belkî yanî mana kafir in ne ku kafirê ji derve ve hatine kafirê na me ne yanî. Ne dizewicin û ne ji hev zêde dibin. Ne dixwin û ne vedixwin. Melayket xwarin û vexwana wan nîne. Ew ê ku bê na wele melayket dixwin û vedixwin dîsa dibine kafir çênabe. Xwedê gotiye naxwin nabixwin û bêna welat bibixwin. Yanî kafirtî çi çê bê çiqa tiştê ku Xuda gotî ziddê wê yek bêjê û bawer bike û dibê kafir. Yanî çi dibê bila bibê. Bes xwarin û vexwarina wan tesbîh û tehlîl in. Yanî tesbîhê Xwedê dikin, Subhanallah dibêjin û La ilahe illallah dibêjin. Tehlîl yanî La ilahe illallah. Subhanallah. Yanî her tim dibê Subhanallah. Mana Subhanallah çi ya? Yanî Xweda paqij didêrin ji çiqa eyb û kêmasî û noqsaniyê ku kafir nisbetî Xwedê dikin, ev meleyket Xwedê Teala munezzeh dikin ji va eyb û kêmaniyan. Tesbîh mana paqijkirin yanî tenzîhkirin. Haydî bi taybetî ango li gorî erk û wezîfeya wan ew jî gelek sinif in. Yanî îdî her meleyketekî hinek wezîfa wa heye. Hinek sinif ew jî gelek sinifê wan in. Weke çi? Cebraîl. Wezîfa Cebraîl çi ye? Bi anîna wehyê ji pêxemberan re fermanber e. Yanî Xwedê fermana wî kiriye, wezîfa wî daye, gotiye tê wehyê ji pêxemberan re bînî. Yanî eleqa Mîkaîl, Îsrafîl bi wehyê nakeve. Yanî Cebraîl wehyê têne. Xwedê Teala îşê wehyê daye Cebraîl. Gava Xwedê Teala tiştekî bixwaze ji pêxemberê xwe re bêje, ji Cebraîl re dibêje, Cebraîl jî diçe ji wî pêxemberî dibêje. Yanî gava pêxembertî ji yekî re tê, Xwedê Teala dîrek wilo pê re naştexilê. Tu min tu kirî pêxember. Wilo na. Ji Cebraîl re dibêje, Cebraîl jî tê ji wî re dibêje û ew ayeta û kîtaba jê re tênê. Ha Xwe Teala bi Mûsa tenê re ştexiliya. Yanî di nav însana de, di nav pêxembera de bi Mûsa tenê re ştexiliya. Loma ji Mûsa re tê gotin Kelîmullah. Yanî ê ku Xuda pê re ştexiliya. Na xwe wekî dî Xuda. Di çawa pê re ştexiliya? An wê gunha ez û tu çilo bi hev re diştexilin, Xwe Teala pê re ştexiliye lê belê ne got xwe şanî wî kiriye. Pê re ştexiliye, deng hatiye. Êdî dengê Xwedê weke dengê me ya çilo ye, çilo ye em wê dê nizanin. Mesela wexta ku nû bû pêxember ew pîreka xwe ji Medyenê dihatin hê ku nû êdî wê hingî bibe pêxember. Tên ku îdî wê ji Medyenê werine Misrê, were welatê xwe ya deh sal bû ku baz dabû. Çûbû ji ber te dît yekî qebîla Firewn kuştibû. Îdî ji ber wê baz dabû. Deh sala ku şivantiya Hezretî Şueyb kir û Hezretî Şueyb jî keça xwe dayê da û îdî wê vegerî. Gava bi ehlê xwe re vegera ji dûr ve wilo fişev bû, çav agirekî ket. Wetana ji dûr ve agirek şanî wî kir. Ji kêleka xwe re ji ehlê xwe re got gon vê dê bisekin ez ê çim ji vî agirê he ez ê belkî hineke li wê dirê bin ez rê ji wan bipirsim yan jî ez hinek agir ez bênim daxil em pê diya xwe bibînin em pê îş û karê xwe bikin. Wextê ku hate wê niwalê niwala muqeddes niwala Tuwayê Xwe Teala ba kir. Goya Mûsa goşekala xwe ji pê xwe bike û kopalê xwe bavêje û got ez Rebbê te me. A li wê derê pê re ştexilî û li serê çiyayê Tûrs jî pê re ştexilî wextê ku Tewrat dayê de. A yanî Xwe Teala bê. Dengê Xwedê Teala îman anî yanî bawerî kir. Erê ji wextê ku ma Xwe Teala got pê re ştexilî dî tam pê Xwe Teala pê dê fêm kirin. Pê da fêm kirin ku bayê min tu kirî pêxember ku here ba Firewn wî hişyar bike. Li wê derê wî pê wî kire pêxember. Naxwe Cebraîl bi anîna wehyê ji pêxembera re ferman be. Naxwe însanê ku bê ez bawer nakim bi navê Cebraîl pêxemberek melaîketek nîne ew dibê kafir. Yan jî henekê xwe bi Cebraîl bike, henekê xwe bi melaîketa bike dibê kafir. Mîkaîl bi baran û geya û daran jî karspar e. Yanî Xweda ev kar spartiye wî, wezîfedar kiriye. Îşê baranê û dexlê û geya û şînayî ev jî wezîfedarê Mîkaîl e. Îsrafîl jî karspêrê yanî wezîfedarê bi pifkirina sûrê ye. Ev jî di du deman de ye. Îsrafîl ji roja ku Xwedê wî çêkiriye û heta qiyametê du cara wê pifkê sûrê. Wezîfa wî pifkirina sûrê ye. Sûr tiştekî weka boriyekê ye. Lûlekê wê pifkiyê de. Du cara wê pifkiyê de. Yek, li cem rabûna qiyametê. Yanî wada ku Xwedê xwest ku qiyametê rake, dinyayê xira bike, wê emir bike Îsrafîl, wê Îsrafîl pifkê sûrê. Bi wê pifkirinê re tiştê bi rih li ser wê erdê namîne. Ne însan, ne heywan, ne cin, ne melaîket, ji xênî hinekê ku Xwedê xwestibê. Sabûna wan xweş dibe. Evane hemû wê bimirin. Pişt dinya jî wê xirab bê. Bi wê pifkirinê re dinya wê bihejê wê xirab bê. Însan jî wê bimirin. Heywan jî wê bimirin. Tiştek namêne sax. Piştî 40 salî ku her kes wilo miriye wê Xwe Teala dîsa emrê Îsrafîl bike. Cara didoa ku pif kir, îdî vê neqlê rih wê çil kevne bedenê de. Ew beden Xwedê Teala sax kiriye, eynî bê çilo geya şîn didê, beden jî em însan ji tirba xwe, cin, însan bê çila wê dîsa sax bibin, yanî wê beden çê bê heykel e, lê bê rih e. Gava Îsrafîl pif kiriye de wê rih kevê dîsa bedenê de, weke niha bê çilo qertê telefonê, mesela ev xeta Vodafonê, a Turkcellê, A aveyayê. Her xeteke şirket şebekeke telefon belkî 20 milyon aboneyê wan hene ne bo? 20 milyon abone. Ana xwediyê wê şirketa Vodafonê. Wan xetê sîm qertê müşteriyê xwe bi yek neqlê nikarê hemû bloka bike. Bi yek carê şebekê bigire ev 20 milyon însan şebeka we telefon tê girtin. Yê bê şebeke tune ne wilo bi yek neqlê. Ha êdî şeb êdî hemû şirket jî destê êdî dewletê ne. Ku dewlet bixwaze bi yek neqlê va xetê telefona nikarê bigire. Bi yek neqlê karê bigire. Gava bixwaze jî bi yek neqlê hema wilo pêl bişkokekê dike bi yek neqlê ew 20 milyon aboneyê wê şirketê xeta telefonê sîm qertî vedibê venabê vedibê. Yanî mezin ne zehmet çima li ba me tiştê me ne zehmet mezin însan e tişkarê tiştekî wilo bike. Ê li ba Rabbê alemê ji binî ne zehmet e. Îsrafîl wê pifkê sûrê bi yek neqlê wê bimirin û yê cara di dua dîsa pifkê sûrê bi yek neqlê wê rih kevê bedenê de. Yanî ne tiştekî xerîb e ne tiştekî ecêb e. Piştî ku Rabbê alemê van bê xwe dibînin. Rabbê alemê em em însan di malzaroka diya me de me ne ji tilopek ava bavê me çêkir. Tilopek av, tilopek ava mirî. Xwe Teala ev însanê halo bi çav, bi guh, bi ziman, bi mîjî, bi aqil, bi dest, bi ling, bi gurçik, bi kezeb, bi mîde, bi qelb. Ew Xwedayê ku karê vê çêkê. Ê çima nikarî dî carekê dî miriya sax bike? Em dendikê, sîsikê tavêjine nava axê. Xwe Teala wê sîskê ji me re şîn dike, dike dareke mezin û nehîtî. Bi wê darê ve bi hezara çiqil, bi milyona pel, bi milyona pey re fêkî çêdibe. Bi her fêkîkê de bi milyona dîsa tovik û sîskê wê çêdibin. Ew Xwedayê ku ji wê sîskê, wê dara nehîtî çêke. û bi milyona kulîlk û ji eynî fêkî çêkê çima nikarê carekî dî miriya sax bike yanî? Melekil mewt yanî melayketê bo riha distênê. Melayketê rihsitê bi standina rihê mexlûqan jî fermanber e. Mexlûqa rihê hema distênê çi însan çi cin çi heywan. Încan hinek tenazê xwe dikin, henekê xwe bi îslamê dikin. Ya divê mesela di teyarekê de yan di eynî devera dinyayê di eynî deqê de di eynî saniyê de belkî hezar hebî însan dimirê. Ma Ezraîl çilo rihê hema distênê? Çê wir çê wir çê wir. Ya çi ehmeq e. Erê. Ê xeta telefonê abonê vê şirketa Vodafonê 20 milyon însan heya. Her yekî li deverekê ye. Merkeza wê li Kûdirê ya vê şirketê bê li Kûdirê bê li cem xwe ha li pêl bişkokekê dike pêl dûmekê dike bi carekê hemû betal nabe bloqe nabe carekê dî pê dike hemû na nikarê veke belê ev şirketa ceyranê ceyrana va welata ya vî bajarî ya va mala ya va sikaka Bi yek an li şartênê tênê xwarê hemû naxemirin, şartênê dihildê ya wî bajarê elektrîkê wî bajarê hemû bi hev re nabibin, belê ne tiştekî zehmet e. Malik dergehvanê dojehê ye, ew jî li ber deriyê cehnemê ye. Ridwan dergehvanê cenetê ye. Munker û Nekîr melekê gorê ne, yanî yê tirbê ne. Dema mirî dixine gorê, wextê ku mirî dikine tirbê de, her du melaîke têne ser wî û derbarî Xwedê Teala û pêxemberê wî û di derbarî dînê Îslamê de jê pirsa dikin. Jê dipirsin ka Xwedayê te kî ya, Rebbê te kî ya, pêxemberê te kî ya, dînê te çi ya, jê dipirsin. Hin ji wan barhilgirê erşê Xwedê ne û hinek melaîke jî çi dikin? Erşê Xwedê dihilgirin. Û hin jî karspêrê bi kirinê xelqê ne. Yanî Xwe Teala wan wezîfedar kiriye bi emelê însanan. Însan çi emelî bike heger xêr heger guneh dinivîsênin. Her kesî re du ferîşte hene. Yanî bi her însanî re du meleyket hene. Jê jê naqetin. Yek li milê rastê kirinê wî yê bi hawil yanî yê xêrê wî dinivîsê û yê dî li milê çepê kirinê wî yê nebaş yanî yê guneh dinivîsênê. Erê, em wan melayketa nabînin, em nabînin jî heye. Erê. Ma ha niha çi navê wê? Ev qemera. Dengê me, rengê me, şeklê me dikişêne. Dikişêne nava xwe û bela dike dinyayê. Çilo ji vê dilê me dikişêne? Dengê min çilo dikişêne nava xwe de û bela dike dinyayê? Dikişêne. Ez ê ana bi telefona xwe bi bluetoothê ya bi wîfiyê ez ê tişna şême ji telefona hevalê xwe re. Ê çilo dikişêne? Rehet e. Li ba xwe Teala tiştekî zehmet nîne. Hin jî karsparê bi zaroka di malzaroka jinan de ne. Ew zaroka ku nû di malzaroka pîrekê de çêdibe, hinek meleket wezîfedarê bi wê pîrekê ne, bi wê zarokê ne. Dema ku çar meh di ser hemlê jinê de diçê, Xwedê Teala melaiketekî dinivîsêne bi nivîsandina rizqê wî, bi nivîsandina temenê wî, bi nivîsandina kirinê wî, dibê her rizqê wî binivîsêne, rizqê wî çiqas e. Emrê wî wê çiqas bê? Kirinê wî ango ka wê bi qencî ya bi neqencî ya wê çi bike divê tê binivîsênê. Dinivîsênê ev cenetî ye cehnemî ye wê çi bike wê çi neke yanî ji ewil de xwe teala bi ebdê xwe zanê yanî ma nebû ma yanî Ku Xuda ebdê ku wî çêkiribê û pê nizanibê, ka mimkun e ku pê nizanibê? Zanê. Helbet zanê wê ebdê wî çi bikê. Ava Xwedê zanîbû ku di vê saetê de li filan deverê de îro li vê dirê em ê li bigihên hev, em ê vê dersê bixwînin. Xwedê Teala zanîbû em ê vê îştexaliyê bêjin. Ma ku Xwedê nizanibê naxwe êdî naxwe haşa naxwe ne Xuda ye. Xwedayê ku vî tiştî nizanibê kêmayî tê de çêbû. Ê ew Xwedayê ku karibê her tiştî bikê zanibê jî zanîbû. Hin daxwaza bexşandina xwedanbaweran ji Xwedê Teala dikin. Hinek meleyket jî hene efwa ehlê îmanê ji Xwedê dixwazin. Yanî dibê ya Rebî tu bawermenda efw bikî. Hin jî daxwaza bexşandina xwedanbaweran yanî ehlê îmanê ji. Ji Xwedê Teala dikin. Yanî her tim dua ji bawermendan re dikin. Ji wan hez dikin û li ser wan aramî û dilovaniyê dibarînin. Yanî huzûr û rehmê û merhemet yanî dua ji wan re dikin. Hinek melaîket jî her tim îşê we ev e. Û hin jî dîdevanî rûniştgehên ilmî û xeleqê zikrê ayînî dibin. Hinek melaîket jî wezîfa wan zanî çi ye? Aha niha li vê dinê em çi dikin? Em ilm dixwînin ne wilo? Em behsa Xwedê û Pêxember dikin. Ha niha hinek melaîket jî wezîfedarê me ne, aha niha têne temaşa me. Li ku derê mecliseke ilmê çê bibe, hinek melaîket wezîfedar in, Xwedê Teala wan dişêne dibê herin wê meclisa ilmê a li dora wan in, wan dorbêç dikin heta asîman û li ser serê hev in û ji xwe re li wê meclisa ilmê temaşe dikin û ji wan re dua dikin. Û dibê ya Rebî wan efû bike û rehma xwe li wan bike û Xwe Teala jî behsa wê meclisê ji melaîketa re li cem wayê xwe dike. Bê çawa wanê ku bi sîporê nanîzin û bi milyona xelk tên seyra wan dikin ji wan re li çepika din Hin jî dîdevanî, dîdevan yanî temaşekirina rûniştgehên ilmî yanî meclisê ilmî û xeleqê zikrê yanî ayînî dibin yanî têne li wê dirêna. Bi per û beskên xwe wan diparêzin, bi per û baskê xwe jî wa diparêzin û hin ji wan jî di cenazê kesê salih de beşdar dibin. Hinek melaîket jî hene têne ser cenazê însanê salihê qenc a bi wan re ne, lê belê em wan nabînin. Em wan nabînin lê tên yanî. Yanê melaîketê ku wezîfedar e. Îdî navê wan çi ye em nizanin. Û hin însanan vexwendî bal kirinên qenc û û bi hawil ve dikin. Bi hawil yanî tiştê qenc. Hinek însan hene yanî hinek melaîket hene wilo berê însana dine qenciyê. Wadê gotî baş bê, te ehlê îmanê bê wê melaîket Her tim tiştê qenc avêjine ser qelbê te got baskê qenciyê veherê. Lê wadê got tu xirab bê wê meleketî dî berê te nefsa te me şeytan wê berê te bidê bal xirabiyê ve. Û hin meleket jî di cenga kufr û îslamê de bi xudanbaweran re li hember leşkerê kufrê şer dikin. Hinek meleket jî wadê ku herba mislimanan û kafira çêdibe Têne alî misilmana û bi kafira re şer dikin. Em wan nabînin. Mesela di herba Bedrê de an di herba Uhudê de. Di herba Uhudê û yeke dî de jî Xwe Teala melaiket şiyane bi hawara misilmana va. Melaiket hatin yekê de 5000 3000 were hesin niha baş nayê bîra min. Xwe Teala melaiket şiyandine alî misilmana. Xuyanet kirin. Ya gohingê Hazreti Hamza te Belê. Hema şûrê misilmana yanî hê nedigiha serê kafira wilo hê dûr bû serê wa diqulibî. Mela hema misilmana şûr gava dihejand hê yanî tam li serê wan neketî jî serê wa diqulibî. Yanî ew got bi xwe teala melaiket şiyand min alî wan melaiketa jî şer dikir. Lê belê misilmana melaiket nedidîtin û wan jî melaiket nedidîtin. Yanî ev gotin ji ehlê gavan va dibêjin wilo hinek însan wilo ji wan re weke çîroka tê. Bila weke çîroka werê. Em ne mecbûr in va bidin ya qebûlkirin. Îmana me baweriya me pê heye. Ji xwe ferqa me wa ê ku me wa ji dibeqetênê ha ev a. Tiştên ne li ber çav ku em bawer dikin. Em tiştê ku ne li ber çavê jî piştî ku Xwedê û Pêxember gotiye min melaîket çêkirine û min melaîketa nabînin, ez dişêmim hewara we va, di herbê de alî mislimanan dikim. Piştî ku Rebbê alemê, Xwediyê kaînatê, Xwediyê va stêrke, Xwediyê roj û heyvê û wî Xwedayê ku em çêkirin, piştî ku vê dibêje em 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 bawer dikin, bila bawer nekin. Em ne mecbûr in va bidin îspatkirin. Em ê bêjin, bawer dikin bawer nakin, korîma wa kirî, cehnema wa kirî. Cehnem li hêviya wa yê wilo ye. Baweriya me heye ji xwe ferqa me wa aha ev a. Xwe Teala di Sûretê Beqere de ayeta ewil dibêje çi? Dibê ev Quran huden lil muttaqîn. Dibê ev Quran la reybe fîhî, Bismillahirrahmanirrahîm, Elîf lam mîm zalîkel kîtabu la reybe fîhî, dibê ev kîtab şek û şibe tê de nîne. Huden lil muttaqîn, ev kîtab ji bawer ji mutteqiyan re, ji xweparêzan re hîdayet û rênîşan û rehber e. Îdî mutteqî kî ne? Bide ewil şertê mutteqiya ê ewil kî ye? Wesf û nîşana muteqiya ellezîne yu'mînûne bil xeybî ew ê ku bi tiştên neliberçav baweriyê tênin. Baweriya wan bi tiştê xeybê heye. Ew weke melaîket a, weke cennet, weke cehennem. Tiştê bi xeybê bawer dikin. Ê ma em baweriya me bi xeybê heye. Ji xwe ha bi vê em û kafir ji hev vediqetin û li mêja xwe dikin. Wa mimma rezaqnahum yunfiqûn. Û dîsa wellezîne yu'mînûne bîmâ unzîle îleyka ew ê ku îmanê tênin bi wê kitaba ku ji te re hatiye ya Muhammed bi Qur'ana wa mâ unzîle min qeblîka û yê ku baweriyê tênin bi wa kitabê ku beriya te hatiye Tewrat û Încîl wa bil axîretî hum yuqînûn û baweriya wa bi axiretê heye. Erê. Haûlaîke ala huden avanê hal li ser ya rast in. Min Rabbihim li ser rênîşaneke hîdayeteke ji teref Rabbê xwe ve na. Wa ûlaîke humul muflîhûn ha avanê hal û êd kar û qezenc û xilasiyê de na. Naxwe ê ku îmana wî bi xeybê nîna û ew ê ku li mêj nake û ew ê ku zekatê nadê baweriya wê bi Quranê û kîtaba nîna û baweriya we bi axiretê nînin ev e na li ser riya rast in. Ev e di zerarê de ne di xisarê de na. Kîtaba me wilo dibêje. Û di cîhada û di cîhada pîroz de ji bo muminan alîkar in û lingê wan di zemînê de bi cih dikin. Lingê mizlimana li ser wê erdê qayîm dikin. Milyaket nakevne wê mala ku tê de heykel, wêne, kûçik û zengil hebê. Mala ku tê de heykel hebê, mala ku tê de sih hebê, mala ku tê de fotoraf hebê meleket nayêne wê malê. Melayket bi tişta ku însan jê nerehet dibin ew jî jê nerehet in. Tu bi çi rehesiz dibê? Melayket jî bi eynî tiştî re hesiz dibin. Mesela ana bêhna sîr û pîvazê tu jê re hesiz nabê. Melayket jî eynî bêhna sîr û pîvazê hesiz dibin. Yani bê tu bi çi re hesiz dibê melayket jî bi wê re hesiz dibin. Sidew ku koçikî li hewşê jî bê yanî ne di nava hundirû de bê li bê li hewşê bê. An ku li hewşê bê zirar nake. Ego fotrafê de normal fotrafê insan e yasa? Erê fotrafê insan e. Belê. Yani Yani çi fotraf bê? Lê belê em nego fotraf guneh e. Mana wê ne ew e. Haydî melayket nayêne wê malê. Yani mesela kîjan melayket nayê? Melayketê rehmê nayê. Yani melayketê merhemetê ew nayê. Lê wekî dî melayketê din in wezîfedar ew tên. Weke Munker Nekîr û Erê. Ne Munker Nekîr ew yê tirbê de. Nasê Lê Reqîb Atîd yê ser. Reqîb Atîd. Belê. Li berê kîjan weyne? Divê ku êdî berfirehî em her kitaba mêzin. Yanî di vir de jî berfirehîkek heye. An halê hazir ez nizanim. Mesela fotoğraf jî jev kifşin. Fotoğraf jî jev vediqetin. Êdî divê ku em wê ew divê mesela fiqhî. Êdî divê ku em bi kitabê fiqhê baş mêzin. Pêxember dirûd û silav lê bin di vê derbarê de wiha gotiye, Milayket nakevne wê mala ku tê de wêne yanî heykel û kûçik. Yanî sahebê. Mesela di vê hedîsê de kiriyen mane heykel, ne kiriyen normal fotoğraf. Lê belê wextê ku daleqandî bûn. Carekê di mala diya me Aîşe de weke qumaşek hebû li ser wê qumaşê şeklê hespekî hebûye ê heywanatekî. Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye ji diya me Aîşe re gotiye ha ji bo vê Cebraîl nayê nayê hundirû. Îdî heta diya me Ayşe ew qumaş qetandiye kiriye cilik. Berê daleqandî bûye. Îdî kiriye bargeh, doşek yan wilo got îdî li ser bûye. Belê. Melayketê Xwedê pir in. Ji Xwedayê mezin bê be kes bi hêjmara wan nizanê. Ayeta pîroz vê rewşê wisa bi me didê zanîn. Ji wî pê ve ti kes bi hejmara leşkerê perwerdegarê te nizanê, yanî kes bi hejmara eskerê Rebbê te nizanê. Ê melayket jî eskerê Xwedê ne. Kes bi hejmara wan nizanê. Xwedê Teala melayket ji ber çavê me perde kirine. Yanî perdekirîn. Ha niha melayket bêdê hene ha. Tê me got dera ku ilm lê were hedîs dibêje. Meclisa ilmê li deverekê lev bigihêne hev û li wê dê ilmê dînî behsa Xuda û Pêxember û Quranê Îslamê were kirin, melaîketa dora wan e. Ha niha melaîket bên dora me ne, lê belê wan nabînin. Erê. Û ana halê hazir ji vê meclisê re ha ji vayê vir re dua dikin. A. Û ana Xwe Teala behsa me vayê vê derê û yê ku ana telefonê de li me temaşe dikin. Li ser Facebookê weşana zindî ana ew jî weke ku di vê meclisê de bin. Ana melayket ji vayê vir re dua dikin û Xwe Teala behsa vayê vê meclisê û çi meclisa ilmê bê behsa me ana li cem melayketê xwe dike. Dibê ebdê min navê te Abdulsamed Îsmaîl ebdê min Îsmaîl ebdê min Abdullah ebdê min Hesen ebdê min Ebdulezîz ebdê min Samed ebdê min Hemza Ebdê minî Remezan û ebdê minî Îslam û ebdê minî Ebdullah el-Kurdî ana li Xelîla li camiya min liv gihane hev û behsa min dikin. A ana Xwe Teala behsa me dike. Hedîs min dibêje. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ê de ka şerefa ji vê mezin heye ku Rebbê alemê behsa me bike. Ka mezin ha niha em karîbin hene malê li ber wa dîzî filîmî ya em li ber wa tazî û pîrekê çîplaq û tazî bin ana em li ber wa bana wê dora me şeytan bana. Ha niha melaiket dora me ne û Xwedê behsa me bike. Ku di dinyayê de em bibihîzin ku wela qiralekî, padîşahekî, mezinê dewletê yan qaymaqamekî, walîkî di civata xwe de behsa me kiribê, wilo em ê ji eşqa me bifirin. Wan behsa min kir. Wilo ji eşqa. Ya ew qiralê dinyayê jî bila kî bê, ew jî însanekî weke tê behsa te kir yanî di çi qewimî yanî. Ma ceneta wî heye wê tekê ceneta xwe de. Na, mesela serê me mezin dibe. Ew dikin ku bifire. Filan kes ame bê filan qiralî, filan padîşahî behsa min kiriye di meclisa xwe de, di saraya xwe de behsa min kiriye. Yanî çi ye hema behs bike çi ye behs neke çi ye. Qey karê te ji ezabê Xwedê xilas bikî. Karê te nikare tiştekî ne feydekê ne zirarekê bidê te. Lê Xwedê Teala Rebbê alemê, Rebbê me ana behsa me dike. Ne de şerefa ji vê xweştir ma heye. Ev çûn. Em wan bi şeklê wan ê yê ku ew li serê hatine afirandin nabînin. Yanî şeklê wan ê orjînal bê Xwedê wan çêkiriye em wan wilo nabînin. Lê belê Xwedê Teala bi hinek bendeyên xwe dane dîtin. Lê Xwedê Teala bi hinek evdê xwe şanî wan kiriye. Mesela her wekî ku Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cebraîl li ser xulqiyeta wî ya eslî du cara dîtiye. Yanî şeklê Cebraîl yê orjînal yê eslî Xwe Teala du cara Cebraîl şanî kiriye. Xwe Teala di Qur'ana pîroz de hal dibêje. Şavza vê zeh maye? Şavza ma? Çiqas e? 18. He wê têrek înşallah. Gotiye son dibe. Wî yanî pêxember careke din jî Cebraîl dît. Li nik dara Sidretül Muntehayê we'dê ku Xwe Teala pêxemberê me bira Mi'racê li wê dirê li cem Sidretül Muntehayê Xwe Teala Cebraîl şanî kir. Hevalê we pêxember ney dîna sond bê wî li asoyê mezin dîtiya yanî Cebraîl li wî girê mezin li wî ezmanê mezin dîtiya. Êdî mêwên baweriya bi melaiketan. Em xilas kin yan na? Xilas kin ya. Wa. Em ê şans têrê kê înşallah. Şaza ma heza tesxetî. Wala em karin xilas kin û karin bixwazin ders kin. Wextê ma heye sida. Wa. Pirs mirs hene? Na sida. Wa pirs nîn. Çend deqe çêbû? An nabêje. Nabêje sida lê nêzîkê nîv saetekê bêhtir çêbû. Bila bila bes. Bila bes. Zanê Abdulselam gotiye em zaf bêriya we kiriye sida. Ha Xwedê ji we razî be. Em ji vê de selamê xwe pêşkêş dikin ji wî û ji hevalê wî û ji va temaşevanê xwe em ya em dibêjin selam aleykum û Xwedê ji we razî be Xwedê xêra we qebûl bike. Belê. Malum e em ne hemû li dixweynin derbas dibin. Ştegalî ştegalî nedî dikişên îdî yê dûvdirêj bibê. Belê. Wa axiru dawana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesna li cû Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye.